Belê hûn û derewa mêş û gamêş. Îbo! Beja xalê Şêro. Ka ji min re çayekê bîne. Ew xalê Şêro ma ez çend car ji te re bêjim tu Xwedê? Kê çi çend car re bêjî? Ê ka li dezgeh binêr. Şehîdan ser dezgeh ne. Ha ne li wê derê ne li ku ne? Ya ma min 10 cara ji te re got. Sefer hat bir. Ji bo ku kirêca di hundirê wî de paqij bike ye. Hat bir wê paqij bike ew ê carek dî were. E hey kerê Xwedê. Gava di rewşê wisa de mirov du çaydana ji xwe re distînê, sê çaydana distînê, yekî jî datînê wê derê. Tamam dema hat ez ê ji te re çê bikim xalê Şêro. Dema ku hat. Ji êvar de telefonê min nesekinîne, gelek kes li bendê ne ku ez herim welatê din û li alîkariya wan herim ew hatiye ji min re dibêjê çi ye. Ez serê sibê gava têm vê derê, tu bawer bike ez li ber kîjan çayxanê de derbas dibim xwe davêjin li ber nigê min. Dibêje xwarê Şêro were çayeke me vexwe. Ez têm vê derê îcar tu jî dibê çaya min tune ye. Ez ê li benda te û çaya te bimînim. Wele bîle. Çaya belaş ne wisa? Çay erê çaya belaş nê. Ez ê herim ana çayxaneya çeto çaya xwe vexwim û lêxim herim. Karê me heye nikarim benda Wela tu te. zanî. Na na xalê Şêro ez bextê te dama Îbo ê şeref nehêle. Çima? Şeref bi te û Îbo re heye? He? Te para xwe girt. Wele Erê. Erê. Wela tu zanî. Ah! Vay qe ne bi xêr seferê te jî hat. Selamu aleykum. La zû bidê bidê bila çay çêkî. Selam. Te anîn? Erê bi Xwedê Îbo canim min wellahî min nava wa gelekî kirêj girtibû qirêj bûbû tişta ji destê min hat min kir. Ha kerem ke. Ha binêrim hundirê wî. Na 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 baş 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 paqij bûye. Îşê ku tu îşê ku hûn bikane we edilandî. Fayda te sax. De hade bi xatirê we. Ca ka rûne rûne em çayekê vexwin. Ez çayekê çê bikim em bi hev re vexwin piştre here. Heyra ma bi vî halî bi va cile ne. Na na tu pê nayê. Kerem ke. Ya tişt tune halê te de tu were rûnî were. Were. Me got merheba. Ser çav. Keko ma sefertî maye? Xwedê maye lê nifşê herî dawî ye ez dibêjim. Yanî em nifşê herî dawî ne. Ji ber ku ji bilî me ez nebawerim piştî me kes êdî vê ew kê bike, sefa kê bike. Ji ber ku çingo, bafûn, nizanim tiştê moder û werhasil sifir nemaye ku kes. Wellahî rast dibêje. Rast dibê. Niha te got sefa. Ê îja te ku derê sefartiyê dikî? Ax ew rojê xweş dianîn bîra min. Wellahî keko can em çi dikin? Em bajar bi bajar, navçe bi navçe, gund bi gund, heta ew ne bes e êdî em derdikevine zozana. Zanê koçer zehf in ew neqirê wa ên wilo mezin ku wilo şîr û penîr tê de dimeyênin, mast dimeyênin, dimsê çêdikin. Em wan. Niha te got bajar bajar meseleyek hat bîra min zanî. Xalo hûn karekî pir pîroz dikin. Erê wellahî ya herî destê me de mayîn ew ha halo wek sifir in hemiya halo Eynoke satilan e, satilê mezin in. Ew bi taybetî gamêş tê de didotin. Em aniha diçin wan niqirê mezin û wanan paqij dikin. Ey destê we sax wala, ey destê we sax. Niha te got gamêş meseleyek hat bîra. Erê erê eynî kar. Çolê. Ez nizanim ji bo çi tu dipirsî het wisa dike ez nekevim meseleyê. Tu niha li min guhdar ke. Sal sala ku gamêşa me wenda bû ew sal bû. Erê wele ez li mal min xwe dirêj kirî haya min jê tune yî zanî. Bavê min û gundiya 27 roj e gamêş winda bûye lê digerin haya min jê tune ye. Erê wele lê nedîtine ha 27 roj e lê geriyane nedîtine. Piştre hay ez hay jê bûm ku gamêş winda bî. Min hêrî wext dîsa bavê min xwe haziriya xwe dike min got bava ku de got la wele gamêş winda bûye got ez em ê hemû gundiya em çin gamêşê digerin. La min got bavo tu çima ji min re nabêjî wî ciyê ku ez lê bim tu gundiya hûn ê derkevin li gamêşê bigerin. Got kurê min got welehî ciyekî ku nemayî me lê nenhêriye me nedîtiye lê got dîsa jî em ê herin hela êdî em nav avê li devê çema wan binêrin. Min got bavo tu rûnî li ciyê xwe rûnî min got ez diçim. Ez derketim min dî gundiya jî dan dû min. Min ji gundiya re got herin înca hatine ev kevin nav dest û piyê me nikarin bû em mî heyrî zanî. Xalê Şêro tu çend salî bû? Ya ez deh ya jî 12 salî bûm tam nêbîra. Deh û 12? Eh na wan sala de. Wele min gundiya jî şand û ez ketim. Xalê Şêro we û gundiya tev 27 roja lê geriya we nedît. Tu yê niha bibînî ne wisa? Tiştê viya bi saetek şû da tê eşê wî bi şeref ka em meseleyê derbas bûne em hatine kê derê hê min De kaş kerema xwe re bisekinin camên meselekî ji me re dibêjin. Ê kerem ke. Ez derketim deşt û newala zozana ez geriyam geriyam min hêrî ez li ber gola Wanê me. Bere Wanê. Erê. El berê me ya min got dibe ku gamêşa min hatibê ketibê avê û tê derneketibê ketibê binî zanî. Min xwe avê got. Ez ketim behra Wanê wele ez çûm geriyam geriyam min çû di aliyê din re avêt. Na, min gamêşa te nedît. Ez derketim di wan çiya de wan zozana de ez di çiyakî de daketim ez çi bibînim. Min hêrî ez li pişt seraya Îshaq Paşa me. Li bajarê Bazîdê. Ha saeta te xwe. Ez li wê derê me înca hin zilam tê dane dixebitin dengê çakûçê wan min silav da wan. Silava min girtin gotin ka kerem ke tu van dera xalê şêro min got wele hal mesela wiha ye gamêşa min winda bûye ez gamêşê digerim. Zanî min xatir ji wan xwest got ya Xwedê ji te razî. Hetanî vê derê hatî got hele destê xwe bavêje alî me. Got welehî em zanin tu jê hatî. Hûn bawer bikin di nav du saeta karê ku wan ê du sala bikira min du saeta de xilas kir tedîlata wî ez hatim. Xalê Şêro Îshaq Paşa sax bû qey? Hele hele li vî kerê hanê binêre ya. Kura bi şeref ez ê te bigirim bin pêhna xwe. Ya ez dibêjim tedîlata temîra wê dikirin. He tam biporin dixwe. Ha tadilat. Ew zarokê doh tiştekî nizanin ê. Ê ê bi xatir ji wan xwest ez wê de derketim. Ya ez derketim min got heyra ez hetanî vê derê hatime çima ez serê yekî li Ehmedî Xanî jî nadim. Zanî. Tu zanî ew jî hema nêzî wî ye pişt wî ye tirba wî. Ez çûm wê derê wela li ser kaniyê min ava xwe xwar dest û ser çavê xwe şûş ez li rûniştim. Min Ehmedê Xanê re min got tu rehet razê. Min got şanogerê Kurd min got ew pirtûka te Mem û Zîn kirine lîstik û hûn hat leyîzin zanî. E wela min e pê li wê derê me sohbet kir û ez ji wê derê derketim. Gamêşa min winda bî ger ez bibînim. Ez ji wê derketim hema di wî çiyayî de daketim ez hebû qasî nîv saetê hatim min hêrî ez li Mihabatê me. Mahabat. El Mahabatê me deqêrîne, wî jî ne, hinek vî alî da çi, hinek wî alî da diçin. Niza hema min milê camêrekî min got xêr e çi diqewimê? Got şoreşê dest pê kirî şoreşê. Got ne got şoreşê min got kî rê wer bi rê ve divê? Got Qazî Mihemed. Qazî Mihemed. Erê min got ez dikarim wî bibînim? Gotin erê dikarî bibînî. Wela me birin birin ez çûm eh wela ez çûm cem wî. Ez çûm hemberê wî me ha kir me aha siravekî dayekê zanî. Got kerem ke xêra te û van dere got tu çî? Min got ez Şêro Şêroyê Tofiq. Got Şêroyê Tofiq got wela Tofiq. Ya min got bavê min tu bavê min heval in bavê min ji te re qala min ji min re qala te kiriye berê. Zanî? Got he tu ser çava re hatî got min bihîstiye kurekî wî yê qehreman heye. Got ew tu yî? Min got ha saeta te xweş be. Ê got tu ji bo şer hatî? Min got na wela li gamê min got gamêşa min winda bûye ez li gamêşê digerim zanî. Min dîsa bin sivêla de keniye jî. Wê min got got min got ez ê alîkariya we bikim lê. Zanî di şer de re min got ez ê alîkariya we bikim. Wela min alîkî da wî di alîkî da me êrîş kir. Me êrîş kir de şerekî wisa ne wela me di du saeta de wan têk bir. Erê me dijmin têk bir. Du saeta de. Erê du saet du saet. Em vegeriyan wela çayek hat me çaya xwe vexwar me sohbeta xwe kir. Min got wela destê min ji we navê lê ez divê ez herim gamêşa min winda bî zanî. Îcar ji min re got neçe heyra got wa me li vê derê welatek ava kiriye got tu jî li vê derê mînî. Min got yê ku xwedî li gamêşa xwe dernakevê nikare wê li welatê xwe jî derkevê. Zanî. Helal be xalê helal be. Ez hatim ber derî wela min dîsa silavekî ha meha dayekê û ez vegeriyam. Ez vegeriyam tiştek hat bîra min ez ser wan vegeriyam min got hay ji xwe hebim. Min got rê rî dibe boz lê dijmin nabe dost. Min got vêya ji bîr nekin şiyar bim. Wellahî te çepikek Helal be xalê şêro. Ez ji wê derê derketim neyse min xatir ji wan xwest ez hatim hatim ser çemekî. Çemekî ava wî wisa şîn e, paqij e. Yanê xuya ye mirov li wan der doran najîn. Heke bijîna wê ew av jî qirêjî bibe. Ciyekî xwezayek înca zivistan e jî zanî. Ew gava ku ez çûm ew kê jî Muhabatê jî yanê bila ne derew bê ez ne şaş im sal 1946 bû. 46. Erê meha zivistanê bû. Ez derketim di wê de wele ber ava te înca dora avê hemî berf merf wele min got ez ê bikevim vê ava paqij. Min xwe ser serî tek tevî kinca avê tê kir. Tevû kinca Erê min xwe avê E cemidî xalê Şêro. Ya cemidî bû ez dikarim bikevim ava cemidî ya. Ez bûzê di cemedê dişkênim dikevim ava. Ez ketim yekê hatim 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 ez zêde serê we neêşînim. Dême ez ketime qulê kaniya. Ez hatim hatim min hêrî min di ciyekî re avê. Ya em serê xwe bilind kir ez çi bibînim. Ciyekî dîrokî. Tu ji hember va lê dinêrî wiha li bin çiyakê heremek wisa xweş e. Tu dibê qey banê wan xaniyê wan wisa li ser hebin ha. Lê ne li ser hebin wisa hember de got lê dinêrî wisa xuya dikê. Nebî Hewreman e. Hewreman. Hewreman. Ewa. Ez hatim neyse min herî camêrek wida derbas bê min silavek daye kê min got min got silaw û silaw silaw çal û başî min dî min fêm kir. Herçêrê tu soranî jî zanî? Divê tu soranî zanî. Herê soranî ez soranî zanim, goranî zanim, hewremanî zanim ya ez kurmancî zanim, ez zazakî zanim, ez tirkî zanim. Na tirkî nizanim. Zimanê ku niha di cîhanê de ne ez hemiya zanim êze çînî zanim, japonî, almanî, îngilizî, eştemê, rûsî. Di dinê de çiqas ziman hebin ez zanim lo. Min nas nake ha li tiştê ecêb dipirsîm. Nas bike. Nas bike. Eh, wer hasil bû were kerem ke em çayekî vexwin. Wela me çayeka xwe vexwar. Ê gamêş winda bûye. Gere ez derkevim zanî. Gote îşev mêvanê me bin got wela ez çim. Gere ez gamêşa xwe bibînim. Ez derketim min got xwe hafiz û ez hatim. Ez hatim, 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 ez dîsa hatim ber çemekî. Êdî ez hinekî westiyam, min got wela ez ê xwe bavêm avê. Ez ketim avê, hatim, ez ê pê hatim ha zanî. Ez hatim ciyekî min hêrê çemê Dîcleyê û wî çemê digihîjin hev. Hema ez bi jêla bi wî çemê ew kê Dîcleyê ve hatim. Av wiha diçe, ez wiha va têm. Tu bi jor ve digerî. Erê ez wisa diçim. Karim taybetmendiyek min a wisa jî heye. Ez ê pê hatim bêhna min çikiye, min got ez derkevim ser avê hine bêhnekê bigirim. Ya we derketim bi serê xwe bilind kir ez çi bibînim. Te çi dît? Ya min hêrî ez li binê birca belek im. Li Cizîra Botan. Min got min ez hetanî vê derê hatim ez ê serî bikî jî li wê derê bidam. Lê xwezî min serî lê neda. Xêr bû xerê Ya ez çûm xirab bûye, kevir li ser kevir nemaye. Erê wele agir bi dilê min ket. De îca kirine qereqol, ez ji te re bêjim kirine girtîgeh, çi tê de nekirine. Ez di hundirê wê de geriyam, ew dema Mîrzeydin Hemîd ber çavê min re derbas bû zanî. Ew ciyê ku em bêjin li wê derê çûne ciyê Mem û Zînê zindana ku avêt nêkê, ez ji te re bêjim Bekoyê Ewand ber çavê min re li wan dere derbas bû. Min min kulmekî jî daniyê kê li ruhe min di nekir zanî. Ez ji wê derê derketim ê pê ê gamêşa min winda bî gere ez derkevim. Ez derketim hema wele ez ji wê derê derketim min da çiyayê Gabarê. Ez derketim gavarê, wela min keç û xorçî li wê derê dît. Wela min li wê derê dît. Me silav da hev got were rûnê ez rûniştim me çaya xwe çêkir. Me nîqaşê kûr û dirêj me meşand. Ez ê pê li ber wan rûniştim zanî. We jî tu nas kirî? Erê erê. Ya divê te nas kiriye. Wele vî mêrka min ya min nas nakî. Ya me gotine. Ew nas bike. Velhasil min xatir ji wan jî xwest ê gamêş winda bû. Ez derketim ji wê de ez ketim bi Cûdî zanî. Ez Cûdî de digerim digerim degirim digerim min hêrî got nigê min got xut çelekê de neçû xwe. Ta ez batmayî min got êdî ax jî di bin piyê min de nasekinê ez. Bes ez wisa min nigê xwe girt ez bikişim ez dikim nakim nigê min nayê li tiştekî aliqî. Min heriya dora wî hemî vekir wiha min vekir vekir ya ez çi bibînim. Keştiyek. Keştiya nebîne? Ha saeta te xweş. Mêze hay jê heye. Keştî dîtî ha. Ti bawer bike min wan dere hemî paqiş min keştiya te derxist holê. Min derxist, min hundirê wî de jî xwe dirêj kir li ciyekî bilind e bilind e. Min hêrî tiştekî mîna derziyê lo qulikekî tê de heye. Min wiha danî ber çavê xwe ez lê binêrim min çi dît. Çi dît? Çi dît? Ya ji Kerkûkê bigire hetanî ez ji te re bêjim Mûsilê, hetanî nizam Helebê, hemî wek neynik û atê bi ber çavê min. Ev tiştek wek durbin e, durbin. Zanî? Min geran, geran, geran hetanî Dêrsimê dibînim, hetanî Wanê dibînim, hetanî Amedê dibînim. Hemî ciha hatine ber çavê min. Ya min got ez çima viya li diga mêşa xwe nagerim. Ez geriyam, geriyam, geriyam min hêrî li deşta Bismil. Wa camêre gamêşa min kiriye ber nî û pê cot dike. Xelî Şêro min xelet fêm nekir. Te ji serê çiyayê Cûdê di qulka wê dereceyê de weke dûrbirên te meyzan û deşta Bismil te gamêşa xwe nas kir. Herî herî wî Xwedê heq şahid e. Pê derziyê ne? Erê erê derziyê min lê nihêrî lê tiştekî ecêb heye di aliyekî nîv da gamêşa me heye lê aliyê din vala ye. De ez dijî bûm. Ya min got ew bêwîjdanekî çawa ye, çawa bi bi gamêşekê cot dike zanî. Min du min hêrk durbin gelek in li wê derê. Min yeka ji wê biçûktir de yanî ew Nimrek. E nimrekek ji wê biçûktir min helanî lê nihêrî min wisa baş lê nihêrî min hêrî di berdêla gamêşa min de mêşek heye. Mêş? Gamêş kiriye alîkî nîr û mêş jî kiriye alîkî bi herdiya cot dike. Wî mêş pê ve nezeliqî. Bi çi ve zeliqî? Nîr ve. Ya Xalê Şêro. Xalê Şêro te wê geştiyê çi kir? Min geştî çi kir? Min ser wê dîsa girt, min wanê min ew tişt durbinê ku min tê de cî lê nihêrî min ew jî danî cî wî, min ser wê hemî girt û ez hatim. Ez hatim ez. Ê xalê Şêro ez ji me re bibêje hem ji xwe re herin bibînin. Gal ker in ker. Ez herim cihê wî nîşanî we bidim bila hemî dinya li wê derê kom bibe ji bo ku înca bi hetî herin wê derê bila bi milyona wan darê me jêkin bila xwezeya me qetil bikin ji bo ku avê bînin bila bendawa çêkin ev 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 vê meselê bi min re werê gorê gorê. Vallahi helal beşkere. Helal beşkere. Helal beşkere. Deqe ez yê dome. Ez hatim wer hasil ez pir hêrs bûme min gamêşa xwe bi wî halî da dît. Ez hatim bawer bikî deh deqe û 20 saniye de ez deşta deşta Bismil. Ji çiyayê Cûdî heta deşta Bismil deh deqe û 12 saniye. 20 saniye. He 20 saniye. Ez hatim wê derê. Xwe godar ke godar. Hatim min silav da. Min got ev gamêş ya kê ye? Min çaw se negot wele camêrê te lerzî. Zanî ya wî nîne. Binê wî şil e. Şil e. Min got tu fedî nakî? Min got tu bi gamêşa ku xwedî wê nas nakî tu destûr jê nastînê pê cotikî. Yê got wele li ber derî vî hema min gotiye qey ji bo cotê min hatiye vê derê ez ji pê cotê xwe bikim ez ê paşê berdim. Zanî? Min got tu min nas dikî? Got tu kî? Min got ez Şêro me Şêro Şêroyê Tofiq. Herê herê. Got gamêş ya te ye? Min got erê hema wisa ne got hema devê wî nava he ket got ke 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 erê ke ke şêra qurban qurbana te me min nizam bî ez hema xwe avê dest û nigê min got min efû bike û nizam çi û Te wî efû kir xalê Şêro? Erê ez çi bikim? Min got bila meznatî ji min re bimîne. Efû kir. Ji xwe camêr bine di deh salî ye meznatiyê jî zane. Daye ber me. Ez nizanim. Zanî ala tu camêr î. Ê ê. Wala min gamêşa xwe da pêşiya xwe ez vegeriyam min herî min dengê giriyekî tê. Ez ser xwe vegeriyam ku mêşa min digirî. Divê Şêro ez qurbana te me divê min jî bibe divê welehî vê bi vî bêwîjdanê hanê divê wî erdê beyar bi min tenê co bikê va mêşê. Wala ez fikirî min got îhtimal heye ku pê bikê. Wala min gunê min pê hat. Min mêşa te jî da pêşiya xwe û ez hatim. Ez hatim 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 îca ez zimanê wan jî zanim zanî yê mêşa wan zanim. Xalê Şêro tu zimanê mêşa jî dizanî biaxivî? Erê min ji te re gotiye ez dibêjim pirsa min careke din li min venegerîne. Mîna wek ew Feqiyê Teyran bifikre. Feqiyê Teyran bi kî re diaxivî? Feqiyê Teyran bi teyr û tûran re bi çûkan re bi bazar re diaxivî. Ha saeta te xweş. Ez jî bi hemû mirovan re û bi hemû ajalan re dikarim biaxivim. Û bi kera re jî bi taybetî. Erê rast e. Ez çunke ez her roj kerê mîna wan re diaxivim. Ka guhê xwe nede wan. Werhasil min da pêşiya xwe ez hatim malê de gundî min pêşwazî kirin îca bavê min dê me gotî êdî Şêro çû. Çû serî va çû. Alîkî de digirî alîkî de min diye kena. Ken û girî wî nava hev ketiye. Mama min hembêz kir law wele min got tiştek hat serê te û nizam çi. Îca nizanê ku ew qas dîrok ez geriya me nizam min wê da we me welat ava kiriye nizam me çi me. Min qet behsa wan mesela nekir. Xalê Şêrî Xwedî kî sibê ve tu vê meselê ji me re dibêjî tu bi peyayê an tu siwarî? Ez ê peya herim îca ez ê ez ê hesp û nizam kera bibim bikim bela serê xwe. Ê min wisa ne ez her tim ev çim ku derê ez niga diçim. Welhasil wela me anî ez ê serê we nekişînim me gamêşa xwe kire axurê. E wele îca mêşa te nasekine. Nasekine ha dimdime. Hema tu dikî kê derê te nihêlî di ciyekî re dî diçê ser baniya, diçê ser sergo, diçê ser zeviyê. Îca kê dere ciyê ku bibînî ji tê de zîrş dike. Ê xalê Şêro meriv zîrça mêşa dixwe tu dizanî? Erê erê ez zanim tu dixwî. Tu meriva dixwî tu wî zîrça wan nexwî. Wele. Îca taybetmendiyeke vê mêşê heye, dizanî sefe. Li kê derê ciyê ku zîrş dike darê gûza tê de derdikeve. Erê erê baweriya we ji Xwedê bê di nav hefteyekî de 77 metre bilind dibin û 777 kîlo jî gûz dibin. Di navbera hefteyekî de 77 metre dare gûzê şîn dibe û 770 kîlo gûz pê ve tê. Ji bo ku îkna bê dubare dikê ha. Yanê aqilê wî nagirê ha. Yanê dixwazê dîsa ez pê wî. Erê erê eyn te şaş fehm nekirî. Eynî wisa ne ez kêm dibim zêde navêjim. Ew wana bi min dizanin. De ey car ew ew çiyayê aliyê qulpê hervastir heye. Na çiyayê şêrê jê re dibêjin. Ji wê derê nava wê Mûşê de. Ew der hemû darê gûzan e. Niha jî hûn herin darê gûza li wê derê gelek in. Ew gûz wê mêşa min li wan dere zîrş kir ew gûz derketin zanî. Hîna jî hîna jî mêze ew qas sal jî navberê de derbas bûye hîna gelê wê derê hemî debara xwe bi wan gûza dike. Mêşek wisa bû ha. Ya Xalê Şêro navê vê mesela de gelo mêş kire gamêş ew e? Ha wele mirovekî jîr ha. Mesela mêş û gamêşê ji wê derê tê ha. De niha divê ez herim. Destûra we heye? Ku be çi Yaw karê min heye ez ketim xeberdanê min ji bîr kir divê ez herim hetanî Helebê. Çima? Erê erê yaw bin piyê min wan hinek teqiyan ez herim hinekî hina wî bisînim divêjim. Xalê Şêro? Ez li binî wî hine bikim. Ha. Me yê çay vexwariba. Çay bixware saet em li vir rûniştine çay xwaye. Lê ka ez min dest meselê kir ya. Wenda kir ha çay ji bîr kir. Kuro ez mirovekî wisa nim. Dem xatirê we. Ser Hûn vê derê bin, hûn vê derê bin ez herim binê piyê xwe hinekim ez têm sikêçeke din hûn dikevin ez ez ê tiştê netiş bînim serê we. Dehanê Tamam li bendê ne xalê Şêro.